Serkirdeyê Partiya Karkerên Kurdistanê Cemil Bayık dibêje ku Tirkiye bi êrişên xwe li dijî hêzên Kurdî çeteyên Daişê parastin dike. Her wisa Bayık û di hevdîtinekê de li gel kanala BBC ragihand ku Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dixwaze ku Daiş li dijî projeya Kurdî pêk bîne. Û tekezkir ku Tirkî bi topbarana xwe li ser hêzên Kurdî rêxistina Daişê parastin dike. Tê zanîn ku PKK roleke baş di şerê rêxistina Daişê li Sûriye û Iraqê de lîstiye û gelek serkeftin li dijî rêxistina teror pêk aniye. Lê dewleta Tirkiye ku wekî hin welatên Ewropayê PKK derbasî lîsteya terorê kiriye. Hêjayê bîrxistinê ye ku Tirkiye operasyona aştiyê bi PKK re bi dawî kir. Di dema ku firokeyên wê kampeke gerîlayên PKK li herêma Kurdistanê topbaran kirin. Wekî dema ku şerê xwe li dijî rêxistina Daişê dest pê kir. Û li gorî hin çavdêrên navnetewî ku êrişên Tirkiye bi ser PKK ve, bi gelekî jî êrişên bi ser Daişê ve pirtir bûn. Ji aliyê xwe ve serkirdeya hevveşiya HDP jî Figan Yoksekdag ragihand ku dewleta Tirkî piştgiriya rêxistina Daişê dike. Figan Yoksekdag di hevdîtineke rojnamevanî de diyar kir. Ku Enqara dixwaze ku operasyonên xwe li dijî PKK bi derawestandin, piştî ku xwepêşandan li dijî van operasyonan li Almanyayê derket. Her wisa Figan bersiva pirsekê li ser nêrîna wê bo şerê Tirkiye li dijî Daişê da û got ku hikûmeta Tirkiye bi rastî şerê rêxistina Daişê nake û ji devêla wê şerê hêzên Kurdî dike. Û tekez kir ku Tirkî çeteyên Daişê di kampên xwe de perwerde dikir û ew dişandin Sûriye, da ku êrişî herêmên Kurdî bikin. Û stratejî û ideolojiyeke wekî hev li cem hikûmeta Tirkî û Daişê hene. Û bi sedema vê yekê Tirkî êrişên xwe bi ser hêzên Kurdî bi tenê ve dibe û şerê Daişê nake. Tirkî vê sînaryoyê pêk tîne, da ku Partiya Gelan a Demokratîk HDP ku 13 sedî di Parlamentoya Tirkî de bi ser ketiye, dûr bixe.